ji bo yekitî û hevkariya neteweyî berpirsiyariya kameya dîrokî heye. Gelê me bi salên dirêj berdêlên mezin dan di van pirsgirêkan de. Parlamenta me ya xayizî bi kontrola xwe ser vayê dixwaze ku çareseriyeka mayînde bibîne. Îro em di mijara terorê de di qonexeke dîrokî re derbas dibin. Îro li parlamenta me ya Xazî ku îradeya neteweyî ye berpirsiyariya ku dikeve ser wê bê guman wergirtiye ser milê xwe. Bi dehan sala çalakiyên terorê, çavkaniyên me xwarin û xelkên me berdêlên giran ji ber vê yekê dan. Wiha lê kiriye ku siyaset tenê bi refleksên bertekên ewlehiyê tev bigere. Bi dayîbûna şerê sar de rêxistinên terorê li welatê me bûn amûrên şerê dabeşkirin û parçekirinê û bûne em bibêjin amûrên emperyalîstên gerdûnî. Coğrafya me berî sed salekê di ser etnîkî û aidiyetên din xwestin ku parçe bikin û vê hewle dan. Ji bo bidawîkirina terorê û pêkanîna aştiya mayînde wek berpirsyariyeka dîrokî beramber me disekine. Li herêma me pirsgirêkên em bibêjin demokrasiyê û pirsgirêkên din encamên wan tiştên ku emperyalîstan li vê derê hîştine. Bersiva me li beramber van tiştan jî zêdetir biraetî û zêdetir hevkarî ye. Türkiye li dijî hewlên emperyalîstan ji bo yekîtiyê li herêma me dixebite û kar dike. Di demekê de ku rîskên jeopolîtîk zêdetir dibin, Türkiye dixwaze aştiya xwe û yekîtiya xwe navxweyî ava bike û ev yek jî ji bo ewlehiya Tirkiye û em jî ji bo ewlehiya herêmê dê derfetên nû derxîne holê. Kurd, Türk, Ereb û li gel gelên din ên Birak û li herêmê dijîn tifaqeke ku çê bikin dê senaryoyên emperyalîstan ê parçekirin û dabeşkirinê ji holê rakin û pûç û vala derxînin. Milletê me ji wan kesan bihêztir e ku dixwazin welatê me parçe bikin û dabeş bikin û ew îradeya wanî saxlem heye. Li Tirkiyeyê pirsgirêka terorê ji bo ku bi awayekî mayînde were çareserkirin ne tenê bi mijara terorê re eleqedar e, gelek aliyên wan hene û van polîtîkayan divê em cîbicî bikin. Vên pir alî. Kapasiteya şiyana demokratîk û siyasî divê mirov hev ra bixe kar. Ji aliyê din ve dinya di nav qeyranên mezin ra derbas dibe û tenê kesên bihêz qanûn û yasayên xwe disepînin û ev tişt bi lez bi pêş ve diçe. Di demeke wiha de divê dewlet û millet li cem hev bisekine ji bo ewlehiya xwe û yekîtiya xwe. Rûmeta mirovan di van qeyranên navdewletî de zêdetir têk diçe, ew hêmanên ku edaletê têk dibin di nav civakê de li şûna hêviyê şikestinê tîne. Li derdora me û li herêma me ew şikestinên ku li ser nasnameyan û dûrbûnên ku li ser nasnameyan çê dibin, divê mirov ti bo wan tedbîran werbigire. Ev dema ku em li navxweyiya xwe yekîtiya xwe ava dikin, li herêma xwe jî em dixwazin vê yekê pêk bînin û ev erkeke weke nû yel pêş me disekine. Li welatê me her gotina ku biratî yekîtî yê pêş bixe û bihêz bike divê em piştgiriya wê bikin. Li welatê me her gotina ku biratî yekîtî û xweşguzaraniyê pêş bixe divê em li pişt wan gotinan bisekinin.
ne bigotin ji berkirî bi nêrîneka feraset û bi gavên bi biryar divê em bigihêjin çareseriyê. Ev mijar hebûna me û siberoja me diyar dike. Divê ev tişt nebe mijarên rîskê û berjewendiyên teng ên siyasî, ev hewleka gelekî mezintir e ji wan yekan. Ji bo ku li gel ewlehiyê em bibêjin profîla hiqûqiya dewletê jî û îradeya hevkariya neteweyî divê bi hev re bi pêş keve û ev ji bo yekîtiyê biçe pêş. Ji bo ku teror ji rojava welatê me derkeve ji bo me hemû berpirsyariyeka dîrokî ye. Pêngav e ji bo siberoja me hevpar hemû ew pêngavên ku bêne avêtin, ew pêngavên ku tên avêtin divê bi demokrasiyê bi pêş ve biçe û bê bihêzkirin. Parlamentoya Tirkiye di hemû mijarên ku siberoja gelê me re eleqedar e navenda çareseriyê ye. Komisyona Biratî Yekîtî û Hevgirtina Neteweyî û Biratî û Demokrasiyê ji bo vê çareseriyê hatiye avakirin. Di bin vê banê de ji bo diyaloga vekirî û rêza dualî em biratiya xwe bihêztir dikin. Komisyona Yekîtî Hevgirtina Neteweyî, Biratî û Demokrasiyê îfadeyeka ku wê tiştê ku em dê ber bi siberojê ve biçin. Ew kesên ku wan dabûne û canê xwe ji dest dane, em wan bi bîr tînin û wan ji bîr nakin, em vê yekê tînin ziman. Komisyona me bêyî ku zext û zordariyê guhê xwe da hemû nêrînên cida û li vê derê ew feraseta jî nîşan da. Bi nêzîkbûneka aqilê hevpar û ji diyalogê dûr neket û mijar bi kûrayî hatin niqaşkirin û nirxandin. Ew temasên ku jiyana siyasî ava kirin, aramiya ku di raya giştî de ava bû û têbîniyên ku dê rêxistin çekên xwe deyne, wiha lêkiriye ku şêwirmendiyek di nav vê banê de were kirin. Ew rapora ku di destê we de heye, wiha ye ku em dixwazin nêrîna hevpar û hevbeş bigihînin hevdê. Kavramsal bir çerçeve sunmaktadır. Çerçeveyeka têgehî di wê raporê de hatiye diyar kirin. Ew raporên ku partiyên me yên siyasî dane komisyonê wek belgeyeke polîtîkayê ye ku dê nêrîna wan diyar dike. Ew tekstên wan bi nêrîneka îradeyan millî hatine nivîsandin ji bo hevkariya civakî bi hêzbi ve û demokrasî pêşkeve û xweşguziranî li welat çêbe hemû parçayekên mezinin ku hevdî temam dikin. Avakirina komisyonê ji dest çekdanîna rêxistinê re û bi vî awayî dê hatiye tespîtkirin ku ev tişta pêk hatiye û pêngavên ku dê civakê re guncav bin werin avêtin û çarçoveyeka vî awayî dê armançkirin. Rapor ne wiha ku mirov em bibêjin efwî hatiye derxistin û em bibêjin dilê re giştî bike. Aqlê dewletê û demokrasiyê parastiye û ku eger bi vî awayî pêş ve biçe dê zemîna mayîndeya aştiya civakê jî ava bike. Armanca Tirkiye bê teror bi wayê pêş ve diçe ku dê herêmeke bê teror bê ava kirin. Di lêgerîna edaletê ya navxweyî û gerdûnî de dê Tirkiye mezintir dike. Erka me parlamentoya me ew e ku komisyona me ew e ku
her welatî xwe wek hev bibîne û ji bo vê tiştî ew heymana demokrasiyê ava bibe. Komisyona hevgirtina biratî hevgirtina netewî û demokrasiyê jî ji bo bidawîkirina tundûtijiyê û ev tiştek ku bo çareseriyê bi raporeke nivîsandiye û çerçoveyek jê re diyar kire. Ew nêrîna hevbeş ku divê pêvajoyê de derketiya holê ew di lîteratûrên navdewletî de xebatên komisyona me de wek modela Tirkiye bê pênasekirin û bi dîsîplîna teksteke siyasî ew hatiye amadekirin. Bi nêzîkbîna şeffaf û vekirî civînên komisyonê ji aliyê raya giştî ve ji nêzik ve hatina şopandin û xebatên me di nav medyayê de bi awayekî berfireh cih girtine û pêvajo bi awayekî vekirî pêş de çûye. Xebatên ku me kirine wiha nayê nirxandin ku bi vî tiştî temam dibe û bi dawî bûye. Nêzîkbûna komisyona me li ser çareseriyê ji bo siberroja Tirkiye çarçoveyeke saxlem û diyarker derxistiya holê. Rapora ku ji aliyê komisyona me ve hatiya amadekirin dê rêgehekê xêz bike û ji bo armancên hevbeş ku mirov bimeşe bûye teksteke girîng. Rapora me ya komisyona me di vî warî de ne encameke berova jî bingeha ew pêngavên ku dê bêne avitine. Amadekirina destûreke nû ne erka komisyona me ye. Lê weke berpirsyariyeke welatê me ye ku dê bêkirin pêş me sekiniye. Ew serarezkirinên ku di raporê de hatine behskirin û ew tiştên ku partiyên siyasî berê bi raya giştî re parvekirine di raporê wan de cih girtine divê destûreka ku azadî û piralî pêwîstî pê heye. Her wiha rêziknameya navxweyî ya parlamentoyê û di rêziknameya partiyên siyasî de jî guhertinên ku dê bêkirin di nav ve erka me de ye. Bi avêtina van pêngavan dê ev ber bi çareseriyê re pêngavên nû bêne avitin. Meseleyi bir devlet politikası olarak benimseyen ve benimsenmesini sağlayan Cumhurbaşkanımız Sayın Birêz Serok Komarê me Recep Tayyip Erdogan ku rê ji me re vekir û rêgeh ji me re vekir ji bo vê çareseriyê û birêz Dewlet Bahçelî û di destpêkê de serokên partiyan birêz Özgür Özel, Tuncar Bakırhan, Tulay Hatimoğulları, Oruç Mahmut Arıkan, Mahmut Ali Babacan, Ahmet Davutoğlu, Zekeriya Yapıcıoğlu, Birêz Fatih Erbakan, birêz Seyit Aslan û birêz Önder Aksakal û birêz Gültekin Uysal jî wek ji bo piştgiriya wan ez spasiya wan dikim. Serokên parlamentoyên berê û wezîrên me, serokê mîtê, malbatên şehîd û gaziyê, nûnerên saziyan, serokên baroyan, aliyên hiqûqî, sendîkayên karker û fermanberan û em bibêjin akademisyenên me, nûnerên xanenişînên endamên ewlehiyê û ji saziyên jinan 137 kes hatine guhdarkirin û ewan sûde gihandiye rapora me. Çalışmalarını sürdüren komisyon üyesi milletvekillerimizin parlamenterên me yên ku bi hesasiyet xebatên xwe meşandin ên endamên komisyonê û em bibêjin endamên me yên îdarî ew ketkarên medyayê ku bi berpirsyariyeka mezin tevgeriyan ez ji bo sûda wan hemiyan spasiya wan dikim.
katkı sunan herkese ayrı ayrı Az teşekkürlerimi ifade ediyorum. spasiya wan hemû kesan dikim ku bi berpirsyarî sûd gihandin vê pêvajoyê. Samimiyetle yürütülmesini canı yürekten temenni ediyorum. Ez ji dil û can dixwazim ku ev xebata me ji vir û pêda jî berdewam bibe. Aziz milletimize de. Ez spasiya milletê me dikim ku bi Komisyonumuz berdewamî teşekkür eden piştgiriya me kirin. aramızdan ayrılan, Herî dawî jî yürümesi, berî ku komisyona me bê ava kirin ku ji me cuda bû emek veren, û ku kedeka wî mezin di vê pêvajoyê de hebû serok wekîlê koma serok wekîlê parlamentoya Türkiye birêz Sırrı Sıra Önder bi rehmet bibîrtînim. sahada insan hayatına dokunmayı, Ew kesin ku me nêrînên wan wergirtin yardım gönüllüsü, eğitimci Vahdettin Kayan kardeşimi de dildarên me yên perwerdeyê birêz birayê min Wehdetîn Qaya jî ez bi rêz bibîrtînim. sivil toplumda, siyasette ve halkımızda Di saziyên sivîl û siyasiyet warê siyasetê da û di hemû waran da ew mirovên me yên ku sûd gihandina şehitlerimizi û em bibêjin şehîdên me yên ku ji bo welatê me canê xwe dane û gaziyên me re ez atacağımız her adımı spas dikim.